Sotina gelêşî li nêzîkî senterê nahya Dêrelûk bûye cihê nerazîbûna xelkê wê û gihiştiye wê radeyê ku berî çend şeva hind hawlatiyên wê cada wê ya serekî wekû nerazîbûn hember dûkêla wî gelêşî li nêzîkî malên wan bû mawê çend demjimêra bigirin û xwastin ku çareyek li wî gelêşî bête kirin û li dîrî senterê bajêrî bête sotin. Xwedê gelek zerer e. Zerer li tecemeyê dibîtin û Ya va gelê şîv naylon û tiştê pîs e hemî zerer û li tecemeyê diketin û û tiviya vê çareser. Wala daxwaza me ew e çareser yekê lê ketin û vî tiştî li wêrê raket. Bi rastî sodna vî gilê şî li serava Dêrelûkê yanû gelek ya xiraba ya metirsiya ser Dêrelûkê de her gava gir ber bîtê hesab ke ew tecema serî hemî Yani li berna jî teke cayekî em xûb çite mala mal vî rexî jî bes em vê re jî îs'aca xwe lê dibînîn. Heke em çît ferrekê lê de em vê eva çawa diqetînên. Serokê Bajêrvaniya Dêrelûk jî derbarê çareserkirina arîşa sotina Gilêşî wiha dibêje. Cihê nûkê yê komkirina Gilêşî li nav sinorê Bajêrvaniya Dêrelûkê de ew cihekî neyê goncaye û neyê zanistiye. Ta nûke sê çar cihek me dest nîşan kirîne. Hindek digoncaw in, hindek jî nedigoncaw in. Dîmahî biryar jî li ser cihê dê te dane hind lijneyê dê rîn te xwarê. Heger yê goncayî bîtin teknîkî û layenê jîngehî ve înşala bi zîtirîn dem dê hête veguhastin. Me rezamendiya parêzgarî jî heye li ser veguhastina cihê Gilêş. Di niha de kar ji bo danana kargeha gavabatina Gilêşî li Sûnirê Qaza Amêdiyê dihête kirin û tablo jî ji bo wî projeyê li Sûnirê Bajêrvaniya Komalgeha Qedişê hatiye helawîstin. Bê ku demê destbikarbûna ayî projeyê bête diyarkirin ku li dev hewlatiyan ya giring ew e kengî dê destbikar bît û ji dikêla sozana Gilêşî nêzîkî senterên bajêr re xilas bin. Nîhat Oremariyê, NRT, Nahya Dêrelûk.